Min hin nivîs, kovar, rojname an pirtûkên bi tîpên kirîlî û erebî jî xwendin. Bi qasî çar-pênc salan tenê min xwend. Çîrok, roman, rojname, bîranîn, dîrok, kovar û her wekî din. Çi bi destê min ket min ew xwend û min bêje berhev kirin. Di pêvajoya vê xebata berhevkirinê de min dît ku bi rastî jî kurdî zimanekî dewlemend e. Baweriya min ya bi kurdî gelek xurt bû. Piştî ku ferheng qediya min dît ku ev baweriya min ne xewn ne jî xiyal e û di cih de ye. Hejmara bêjeyên bi zimanên din li derdora sê hezaran e, yên kurdî jî nêzîkî çar hezaran e. Lêkolîner, nivîskar û erdnîgarînas Abdurrahman Önen ferhenga erdnîgarî amade kiriye û ferhenga ku di qada xwe de xebata yekemîn e ji aliyê Weşanxaneya Dozê ve hatiye çapkirin. Ji 352 rûpelan pêk tê. Û çapa yekem di sala 2008an de derketiye. Abdurrahman Önen di sala 1956an de li Dêrika Mêrdînê hatiye dinê. Li ser erdnîgariya Kurdistanê gelek xebatên wî hene.